Vê temaşevanê cem dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê berê derya zozanên eşîra Spêrtiya çend nêrînên wan em ê bistînî. Va zozanên holê xweş û dewlemend û pîroz hûn jî ser çav hatî me hûn dîtî em gelek keyfxweş bû. Sabe Xwedê emî salib dite inşallah. Bê dê memleketê me hudîdê me û şîga eşîretî sirt û sirt e. Em emotînê vî memleketê heye, me mizgeftê de çêkiye, mola xwe de, me muxtarlix çêkiye. Çi miletê çi miletê tê ne yo me tune yo milet hemiye. Em memleketê he. Hîn ser şova hatî, hîn ser serê me hatî, hîn bi xêrê Xwedê hatî, ser şova hatî. Zozanên hewe gelek xweş in. Zozanên me Em memleketa holê heta biçe dibêjinê Deyê Qoçê. Deyê Qoçê çi qentewanê ji qentewanê xwe tovê piyanê piyanê re hewa dikevit. Xinêne em dibêjinê çi mixelê goş û de tileşî gelê tirşî. Gelê tirşî re rast diçe seyê gelê tirşî hudûdê me mijîn ya bi seyê ewêdiyê ve tê. Memê Şimon re Gaspar re welê dîsa eydê vî hudûdê. Vêce berê ha vêdê jiyan dike jiyana berê çawa bî tu ji me re behsa berê. Vêdê bo bîr me xweyî pas bî, xweyî heywan bî. Tatî vê memlekete he ziraet çandin, dexl çandin, tiştê were hemî çandin. Xela miletê spêytî neçêbiya. Kesik neçêbiya. Hemî hingî zad vêdê çandin, hingî dexl vêdê çandin. Debara erzaqa xwe ji vêdê bin heta deşta Silopya heta disa biha tatin. Cotyayên wa axlêva tatin vêdê, malî spêytî niho em li ziyê nînin. Em kes mihacê nebîne. Em tifaqê û huzûriyê bide hewe Xwedê silametî bide. Memlekete de mezin bîne. Maznê Xuda maznê me bî, lewndê Evdirehman maznê me bî, piştî lewnd Îbrahîm Tayşon e, no maznê eşêya me ew e. Hîn sûyê de heta vê di ser serê me hatî, hîn ser çavê me hatî. Hema heqî û neheqiya hudûdên me, Ehmedê Nehmo hudûd danî, topa me jê girtî, heger em bikayîn em lalî çi insan Qurişê eydê me bû. Tu sax bî spasê te kî bîne xêr Hedi çavê min. Tu ser serê min. Spasê te kî. Mamo tu çawa nî tu baş î? Ser serê min, ser çavê min, hîn sax bî, yê navê min Hesin e. Bawer bike el cindiyê Hecî Şekî gero, got hema tu biçûyê de tu mêvanê Hesin î. Bi co Hesin me vê dê dîtî em me yê pirsa te bike. Her sax bî. Vê li wê dê heyîn Miletê li wê dê vesê çar rojan vê dê dara dişînîn, goza, dar teamî em dişînîn û miletê li wê dê heyî ev dir zozanên me ne û yê bab û bapîra ne û memleketê me ye û em hatîne welê sebrê me lê tê û milet batiya wê hatîn, şirnexiyê hatîn, hemî hatîn. Dengê botan jî îro vehat. Dengê botan jî vehat em vê milê dîtîn, me yê ku dît. Em gelê pê keyfxweş bîn. Cizîrê birayê me ji xwe el birayê xwe Hecî Îsa Ömeroğlu gero got here miletê me yên wê de got çend dîmenên we bikişîne min got ser çavê min Hecî Îsa. Bi cor qewîtî hema birê xwe de min ez hatim ketêrê gotin here xolê Hesin bibîne me nizanî em ê berê derya hevdu bibînî. Tu her hat sax bî tu ser serê me hatî kengê tu bê ez Çend rojek dî ez ê mal ve bêm vê dê. Ve 12 13 sal ez têm. Kengê tu bê jî em musayîd im ji te re, em bigerî ji xwe re. Tu her sax bî. Berê berê hat vê de jiyan dikî tu ji me re behsa berê bikî. Sê gundê me di vî geliyê hede bîn û muxtarlixa me hebî û jiyan ne wey nû ev rê û rêbarên hene bîn pê dewalo tatin û diçûn û em û jîrgan neba xweş yek bî. Ew ê dît kirin Huzîr û tifaqê bide. Û Rabbê alemê huzîr û tifaqê bide me hemiya û hewe jî ji serê me kêm nekit. Ser serê me hotî. Tu gelê sax bî, em gelê keyfxweş bî dîtine hewe û hûn her hebî tu her dem xêrê xweşî. Em jî gelê keyfxweş în. Hûn ser serê me hotî ser çavê me. Lê vêca tu duhî bihata daha xweştir bî. Ferq nake îro. Em rê dem beyê ku tu dît. Kî va biçe holê? Xwe dezê dîrek çim mal. Boş me tu dîsa tu dîtî. Dîsa me tam wextê xwe de tu dîtî. A tam girtî. Tu her hebî. Tu gel sabî oxirete xêr. Serê min, ser çavê min, ser serê min. Min diya ewe firovî niga min bixwe lê. Em ji malê ne, em xwe zozan ne. Piştî 20 rojek dî. Werin. Sabî spasete te sabî. Xweşiyê bide. Hîn ser serê min hatîn. Hîn her hebî. Ser serê min. Bê temaşevanên hêja em niho li berê derya ne. Te vê de çi gewên xwarinê bivê hene. Ya en pêtir keyf û min jê re hatî ev lîlûzên holê sor in. Dema mû li xwezoya Kurdistanê mû digerê, dema va lîlûz û gul û nêgiz û sûsin û beybîna dibêne, dema ew bêna pîjanê li mû dide, mû wê hewa paqij distîne û mû dide, mû hemî kare û vê de mû jiyan bike. Ya em pêtir xweştir jî dengê kewên kûvî dema mû va sirêvan nizara mû seh dike, dengê şehlûl û bilbila mû seh dike, mû her demê kare vê de jiyan bike temaşevanên hêja deran. Bê temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe çûne zûzanên spêrtiya berê derya. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji te razî be ser çava hûn gelê xêr hatî. Navê te bi xêr. Navê min Qudet. Qudet tu ser çava xêr sirme de. Mica xwişka Qudet tu ji kî hatî vê dê kerenga? Ez Şirnex hatî. Şirnex. Wey tu ser çava xêr silamet. Şirnex heta vê dê tu ser çava hatî. Ser çav sax be. Xwedê te vî be. Tu her dem tê vê dê kerengan hema îro tune em rast. Ez îro tune hatî. Belê. Maşallah tu biko niş wa kerenga. Wa pênc divê te çêkirî. Mêvanên hêja kerengên berê derya Dest tu kesê nakeve. Vêca tê bi tu zanî em pê te ev nêv çi de xweş e? Nêv meyrê de xweş e. Ne we. Em tu can okî ne. Miletê me yên Şirnex jî dawetên xwe de dawet xwe de le meyrê çêtir em pê te kereng nêv de xweş e. Belê. Xwedê quwetê bide tu ser çavatê. Hûn çend hatine tu tinê hatiyon? Dem pênc şeş kê hatî. Hevalên te dûr insan çi ne we? Hevalê min ha bahayê ke û hejî yê ku hinê her de çûyîn û. Dema bihara va zozana digerê ji xwe mo tê êş û moj kar û barê xwe jî lê hema vê hewayê temîz mo distîne. Vê hewayê temîz gelek xweş e û keyfa min ho tê gê û Erê Xwedê. Ser çava xêr silamet û tu berê mêvanên hêja. Xwişka me va kerengên taze diçine û yê bibir zarokê xwe re û tu her hebî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî xwişka min a delal. Hûn jî gelek xêr hotî. Ji xeynî kerengo çi heye va da? Xuda niza ji go îr nîgo hotî. Keyor hene, sîye hene. Ki dadî hene Xuda. Ey keyor. Hewa dîtine on? Xudê me hîn nedîtine. Ey. Nêv hêlize de hene dibîje. Belê. Me nedîtine. Em ji vê dê neçûne. Belê. Ey Xudê. Hûn neçûne jî nêv milan. Xudê hevalê me yê çûyî lê em neçûne. Xudê sal metiye bide te. Xudê quwetê mêvanên hêja ez ê kerengiya xwişka izna te hez yekê bixwe jî. Tevê hemiyo jî bixwe. Tevê hemiyo jî bixwe. Gewê me pîno şawit vêca. Xwedê gelek bişawite. Ne waya? Mêvanên hêja kerengê xwe em bixwî gewê min ê bişawite. Ez hêdî nikare biştexile jî. Vêca şerê me xwe hemî ser ştexiliyê û axaftin û nêrînê ye. Tu gelê sax bî em spasiya te dikî Xwedê quwetê bide xatirê te. Xwedê bo bi te ser çavê hûn jî gelê xêr hatî Xwedê her bela bikî inşallah. Sax bî spas. Dayika min tu çawa nî tu baş î? Xwedê înşallah te bî belo bikî ser serê min, ser çavê min. Hema hûn baş bî, soxiya hewa. Navê te bi xêr? Hecî Hikmet. Wê tu her hebî xwişka Hikmet. Tu hebî belo bikî ser serê min, ser çavê min. Tu ji kû de hatî vê de Kerengolî? Xuda Şirnex hatîne. Tu Şirnex kî mehelê hatî dayika min? Em mehela Emerkuyî. Ey wallah. Belê. Wê tu xêr silamet ser çava hatî. Hebî belo bikî ser serê min, ser çavê min. Hecî miletê me yê Şirnex em Em jî gelê hişgeyatî, kerengên, sûryazên, kidadiyên. Bê me kirîne em ji ewdiyê wan nahêlî. Ey wallah em keda wan nahêlî. Ey Xwedê kurê te bihêli ser. Nîgo îsal hatî vê dê. Xwedê ez û nîgo hatî vê dê ez û nîgo vê dê li bîne. Tu xêr silamet û ser çava hatî. Kurê te bihêle. Kereng te çirîne û te başqa kidad nîne. Ev kereng kirîne. Kereng tenê te çirîne. Heyla em nagihane sîgo. Sîre Sûriyos xwedê çêbîl em em neçûne. Em em hol vê dê bî. Em em va kereng hem koya mikî. Hemû kereng ji hemîşka holê nîzîngê rê jî ji hemîşka Em nekorî helgî xolê Mihemed. Erê xwedê. Zehmet e. Allah zehmetin û em nikoy. Tu xweş kî malbata Şirnexê, tu ji kî miletê Şirnexê? Ez Biligî me. Biligî. Belê. Wê ser çavaxê. Zelomê me Botuye. Belê. Tu ji kî malbata Biligayî? Mala Keleş. Mala Keleş. Belê. Mala Botuye tu ji kî malbatê yê Botuye? Em ji mala Mihemê Haşim bî. Mihemê Haşim. Hûn Şirnex dimînî? Belê em Şirnex rûtinî. Dewlet tu gelê saxbî xwişka me. Ser çava hûn hotî Xwedê hebî bela bike. Xwedê zaroka bihêlî inşallah. Xwedê yardimçiyê ûmeta Mihemed bi yê me wê hazir be Xwedê dinyayê xweş ke. Xwedê serê me û zarokê me de dinyayê xira neke. Dayika me heca bîjin Xwedê Teala Xwedê Teala silametiyê bide hemî ola Êzidiya, Hrîstiyana, Mesihiya ji umeta xwe tune re dua nekin. Ji hemî umeta re dua bikin. Ev kêmaya me misilmana gel heye. Bawer ke gel heye. Xwedê Teala Qur'ana Kerîm de dibêje Rebbil Alemîn e. Nabêje Rebbil Mislimîn e. Xwedê tifaqê û huzûrê bide hemî olên dinyayê xatirê te. Ser serê min, ser çavê min. Vê niharê te hev negidanî hey nar hey nahar naramên Vê niharê te hev negidanî hey can hey can emrê min Avde avde hêlanî nar hey nar naramên Avde avde. Neqşê ecem serdaniyê can hey can emrê min Narê tev negiristo nar hey nar naramin Narê tev negiristo Quwetê bide vê malê. Xwe tu çawanî, tu baş î? Wellahî tu sax bî ser çava Xwedistan razî be. Hûn ji xêr hatî, hûn çenî? Sax bî, spas. Navê te bi xêr? Felek. Xwişka Felek, em wî milê avê bî me hingî bang kir te, tu nehatî, me got em ê biçin Felek. Xwedê piçkî hûn wî milê ev vî milê piçkî hûn bê wey ew diyo min xiyanekî ez vê milê. Qusê efû ke. Yenî me got em ê biçin Felekê. Me got Felek xayîn e lê em ne xayîn î. Rehme li bavê te Xwedê ji te razî bî inşallah. Tu hatî kerengo bidê. Xwedê hema wile em jî hatîne ser keyfa xwe, ser hewayê hûn e. Me got hema em jî çi be weke ev ya wa zozana bînî. Ya boş tekiye xwişka Felek. Yanî em ne ji be kengo de wile hema wile em. Hewayê mo bistînî ne were. Ey Xwedê ma me ji got em ji mol ve derkevî hewayê bistînî. Te kerengên hilkî ev hemî guncig in. Ey Xwedê. Ey Xwedê hemî çi guncig in maşallah xîpin gelis behîne. Tam wextê kerenga jî zaten. Ey Xwedê tam demê wan e. Hine de bûyîne û hine de hîç behîne. Vêdê tam wextê wan e. Ey re Xwedê li vêdê tam demê wan e. Wey tu her hebî tu ser çi tu mal de tu tenê hatî an? Xwedê ma ez û xasî xwe û jintî xwe lê em oyle cem hatîne. Ey Xwedê. Heyke derge bo çin heyke bilov bîne Ey Xwedê ma em ev disêgî hem xwe xweyî me xwe dan reqiyeke xweyî vêdê. Ey walla rehme li bo te Xwedê ji te razî be. Here va nizanên jûrî ma kida de hene helizin. Çi dikam ji dergê nokevî vê cikê me bi mal. Biçî biçî walla tu jî hatî ma tu ê me extiyarê va kûlano. Ey Xwedê nexsîb qismet walla em. Tu xwe ji kî miletê bî felek me ji bîr kem bî. Em xwe Şirnexî ne. Tu kî malbata Şirnexî? Xwedê malba min bijin biligî malxezî min kendalî ne. Ey walla. Tu her hebî Xwedê Teala silametiyê bide te û Xwedê rehetiyê bide te û tu binî xêrê xweşiyê de. Ser çava Xwedê ji te razî be xêr û silamet hûn biçî xêrê Xwedê. Spas. Bê hîzane hîzane wey lê bilek lê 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 û hîzane hîzane wey can melhemê canê ziravel kîsane ay lê bilek lê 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 ziravel kîsane wey can melhemê canê wey tebnextê qîzane wey lê bilek lê lê lê. Ka tu çawa nî tu baş î? Wela tu sax bî tu çon î? Xwedê quwetê bide. Te Xwedê zarên te bide. Halê te çi ye? Tu kehengo hildikî? Hey Xwedê eyşê betal a. Ne weye ez hatime orî te. Ka odûdgo xwe bide me em orî te hilkî. Zehmet e. Xwedê odûdgê min bi xwe ebo di destê wî ne bi cih e. Belê. Ka 5 deqa bisekî ma tu nika 5 deqa bisekinî. Belê. Navê te bi xêr? Yusuf. Mamê Yusuf tu ji kî lê hatiyî? Ez ji Xorsê hûn me. Ez yer Şirnex im. Wey ser çava. Gu em 12 respîne Gu em 10 malê 12 respîne mesela wê çi ye ew? Xwedê nizanim ne dewro me de nizan. Ne waya? Xwedê. Seb çi dibijin em xursîne 10 mal in 12 hispî ne. Xwedê nizanim. Ne waya? Ne bîrê hoya me de nizan. Tu ji kî malbata xursê pişta xwe nede qeme pîşê xwe bide cek gundî û cîran te nas bike. Xwedê em dijin bobkê mala Emergê. Heylî bê? Dijin bobkê mala Emergê. Wey ser çava. Wê qebîleyê. Tu xêr selamet hatî kêla me me keren got tu ser çava hatî Xwedê mamo. ji te razî be Xwedê îmanê bide te. Tu hûlî hilkî vay hene waya? Kazê vê hilke. Xwe vê bigere. Ha. Ho ji hebe destê te bişkê. Yê bişkê hon. Dest. Qırç qırço destiya. Ne hewce em destiyê bişkênî mamo bi pıtpıtoy ser serê me ez nikarim vê îşê bikim. Mamo. Mamo mane destî ciwalî te lî de. Kî ev destî lî de? Xwedê min lî de. Xwedê û pêxember wekî mamo. Fekê tu bi Xwedê kî. Hevalê qemerê tu dikar nîzîn bikî. Fekê tu bi Xwedê kî sinetê mamo. Gelê zirov kiriye. Deqe cibse fekê sinetê mamo. Hulê leqe. Ne Leqe. Xwedê wî jî Hay Xwedê bî cineta xwe tu hatî kêla memê pî vê adûce tu hatî malê tu nizanî kêr nayê. Xwedê bûriye. Ez qurbana sê te vê piçkê tu zanî ez ji te re çêkim. Ka vê bigire ez ji te re çêkim. Na tu nikon ho çêkê. Bizmor pîr e hûn. Jî vebe jî vebe ne hewce ye. Aha. Ev e bizmo şido bici hetoy voy hilke. Lê afeçê ev e bizmo şido deqece. Aha. Ve yek cayê de. Ne be. Aha ve kerengeç. Kamerê de tu gel dixweyî. Ne waya? Wallah. Ez çi de dixweyê? Kamerê de tu. Kamerê de. E tu li gundot dixweyî. Xwezî ji xêr Xwedê re holî du deqa tenê min tu sekinî bidî to. Ku hemû Xwedê ji te razî hemû du deqa bisekine mane kerenc xilas nabe. Ne me ne me tu hel nekin. Hemû du deqa bisekine mîro telî bide. Bawer bike ji Xwedê tu dest nadî. Ku bise mîro telî ku done bêdê ko rûnê rûnê deqa jî rûnê ez qurbano rûnê he 5 deqa bêne xwe veke. 5 deqa bêne xwe veke. Bilo. Kerem kede. Ev kerencê holî voda te hilkî kes pî te paqij nekine yê te ne hemî çi. Yê te ne? E wala heçiya hilgem yên min in. Ne waya? Belê. E ne te paqij neke te hîne Ez ê nî paqij kem. Heylî bê? Ez ê nî paqij kem. Te niko paqij. E her dikem ez bicim nî paqij kem. Devla Xwedê quwetê bide te. Tu her hebî Xwedê selametiyê bide te ya Rabbî. Ne tu gel gundot gerhî. Ay wala me îro tu fêde dîtî. Hewa ne televizyonê de jî kêm şêman te nebînî. Ne waya? Walla. Bice bername me xweş in an nexweş in? Xwedê xweş in lê belê rêwborê dûrin tu tantînîn. Devla tu sax bî tu hebî. Bira em röportajê dane tu de hawar hawayê te Mihemed Mihemed were fêde mîro telîf de ka were me bibîne. Qiyameta te ka were. Xwedê nehiştî. Em röportajê Mahmud Istîn ew ê de qêro qiyamet wê tu bijî qeş ezmana hatime. Tu gel sax bî. Em spasiya te dikî. Tu her hebî û tu binî xêr û xweşî de Mahmud. Rehmet dê bo bin te Xwedê ji te razî be. Sax bî spas. Ay le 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 ay le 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 ay le bab have bar ye مرحبا که جوان تبين شينو واقي أمي وبك شبان وخات علم هقا وصل قرا وفش بيري أمي دا باسك شابك سواي ويلك راس قزاك خبز بيو أي لا جاي هجاي فلكي بقراري دنيا عالم جرجا دوست گویاری ویلی بخاطر افضل خدا حاکی زیری. Belê temaşevanê jî em dengê botan ked û xebatê xwe çûne zozanên Bakurê Kurdistana rengîn binya berê derya zozanê Spêrtiya milê me rastê jî ser koniya. Hîzil e. Çend nêrînên birayên xwe me bistînî, bira tu çawanî tu baş î? Ser serê me hatî, ser çavê me hatî, dengê bota gelek memnûnê te me teşekkür ya te dikim. Tu hatî memleketê berê derya, te em sipasiya te dikin ev serkaniya Hîzil e. Vê de dibêjin serkaniya Hîzil milkê spêktan e, ew heye çelê Beybîn e, ew heye çepera Dêrê ye, ev çemê Xecgê ye, me dorê çandîn. Ev heye berê derya ne pişt me ve, Kato ye, Deriyê Qaçî ye, Delavê ye. Berê deryan e, govgê ye, TRTV ye, ez te re bêjim Dola Gêmê ye, Girê Dêm e, Gerhozana Rengîn e, Memê Şivan e, Kêla Memê ye, ez te re bêjim Xorê Mîr e, Govgê ye, Gawana ye, Girga Mijdo ye, Royê Spêrtiyan e, Yê Spêrtiyan e, Memleketê wan e, Delava Rengîn e, Kato Kato, ez benî Deriyê Qaçê. Koto koto tê kepiyê têredewê jor de tavêjin mila sargewgê tavêjê serê girê dê mila gosinê girê qaç kepiyê gerhozanê biçi mem şivan kêla şimoniyê jor de çi bewarê çelga gelî tişî gelî tişî çi qaska reben bavêjê serê xinêne bêriya mendê rizda bêriya mendê jor de çi rizda pîranê bavêjê kenya şerdîşo bavêjê girê nîsanê wargeh heydarê deriyê qaçê ev memleketê spêrtiyan e. Kê bi kovî bisekinîn hewara Xwedê. Ev qoqi bi heşte derket. Ev belê ez benî ez hêj bêjim. Maşallah ji Xwedê re emr. Em hêvî dikî bes e. Ev te hê te gotî. Teşekkür dike hêja moyî. Te nihêj em nefesê bistînî. Hêja moyî ez benî. Ez benî. Ev çiqa tu tecrû do girtî. Ez benî ez hingê hingê ez hele jê re helam. Ez vî memleketî re helam. Ez benî mixelê gad îçê mixelê gad e. Bêji bêya sibaya kenî sargê mixelê ga kenî sêvgê bêji besta mixelî milax reşkê keniya qinê warê kêlê bêriya mendê mixelê reşêk jor de tê çelê mêşa dolin dêm jor de tê çepera dêrê jor de tê gerga mala quto tovêjê têride wê xwarê mîr girê nîsanê tovêjê de girê hêlis bêrme reşkê ber girê hêlis tirba sîrê teşekkuriya te dikim. Er rica dikem pirsa ji te nokî bes e tu sax bî. Ka tu çanî tu başî bira. Ser serê bira ser çavê me. Ez nika pîvî biçe. Ser serê me hatî. Xwedê em şirop hatîne. Her sax bî hûn ser çava hatî. Ser serê me. Ez Abdullah Toxucum. Tu sax bî ser Ez serê me. Mêrtîne. Ez welî hene got ki hin ca temaşevan, gundî, mêvan, dayik û xwişkê me tu bînî pişt qemerê çi kengê tîmaş re. Bayke ve 41 sal e hê ew xwe nekenîne. Ne ya. Xwedê ji te razî be ser serê min. Tu her hebî tu ser çava xêz Ez benî ev ha kehnî zêrge kehnî zêrge di qarşê me de avayê gelek xweş e. Jor de hemî wey zêr e zaten. Kehnî zêrge fekê zêr e. Ez zanên hewayên vê dê. Maşallah çi geyê xwarinê bi tê de heye. Ez benî te çi giyo bivê wê tê de heye. Wek kehniya zêrî ye vê dê. Peki demo mesela ev zûzanên hewe kî milet bê serbest e bê geyo bişxwere ne weye? Belê ez benî tên bo xwe giyoyî dikin, kerengo dikin, sîrgo dikin, siyoboyî dikin, hêzê dikin. Yanî em melê em însanek melê merdî em riya kesî jê nagî. Belê însanek însanê camêr bin. Ne însanek bê yanî bêje hema ez ê hokim em melê qebîl nakîn. Em qebîl nakin kes ser memleketê me de bî. Heta xwîn leşê me de heye Xwedê em qebîl nakin. Bila heskî sed mêrê me bê kuştinê. Tu sax bî spasê te dikim. Tu her hebî mama tu çawa tu baş Ser çavê me xêr û selamet, ser serê min, ser çavê min dengê botan, gelek xêr hatî. Te erebê de bankêra min min ji reportaja mamoyê Xwersî distanda. Xwersî evo ke min nezanî te raportaj dikî lemanê. Her min xwe ker ke û her te bantiya min got baba em vê de ne şikestî em hatî ka bisekîn em reportaja xwe bistînî. Me jî got me jî got me dengê bota derbas bî me nedît. Em robî vegerayî hatî ve tu jî qusîra me efû ke. Em Silopê hatîne ez Pêrtînî ez ji mala Hesêmî ev e sê roj em ê hatî vê dê fetkî vî memleketî em tê de mezin bîne. Weke ve sih sal e tu Silopiya wey van sê rojê heta zewq nedît. Me nedîtiye çunku ev memleketê em tê de mezin bîne. Me şivanî lê kiriye, em lê hatîne çûyîne, me dîtiye. Yanî memleketê wek cinetê ye. Xwezga wa rojên berê ne? Erê wela xwezga wa roja ew roja em zarok va tirade datî xwarê. Me welê ew ê dît kir keyfa me gelek hat. Ser çavê min ser serê min. Bira tu jî ser çava hatî em spasî hevetî hûn hemî ser çava hatî. Ser çavê bira tu hatî. Tu ve çend roja vê de bira? Xwedê em jî bes sê roj hatî em havalê yekî em pêk re hatîne. Xwedê me şivanî lê nekiye. Lê jodî me dî te savê me pê tê. Xwedê mehlê te hema te tu îş mol ro neke. Hema ji tu ya va te betalî ye. Îşî betalî ye. Hema ev ji te betalî ye. Me şivonî leke bro lê Xwedê savê me lê tê. Tu her hebî ez derdê te nebîne. Em her cih hûn li hene got kî temaşevan bikene tiştê neçi dilê hewe do. Zelamê comê telefonu te sekinî. Xwedê ji te razî xêr û silamet hatîn ser çava hatî. Xwedê me Te bixêr. Silêman ez jî mala bozo me spêrdî me. Memleketê me ya ji xwe me îcar nedîtiye em li bo dîtina wê em tên em gel memnûn în. Hişî te çi bivê heye elhamdulillah memleketê me xweş e. Xwedê ji te jî razî be gelê xêr û selamet hatî em ê spasiya hewe dikîn. Spasî hatî. Belê mêvanên hêja birayên xwe çend gotinên me bistînî dayikên me jî vê dê heye me re. Em axaftinên dayikên xwe jî bistînî. Mêvanên hêja dayikên me yên holê hêja delal hatîn Zûzana. Berê derya. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Ser serê me, ser her du çavê me, tu gel xêr hatî, gel sîpasiya te dikim, Xwedê te serê me kêm nekî memleketê me. Xwedê em spêrtînî ji mala Hesêmî, em ji gêj Silûpiya hatî, ser memleketê xwe hem seyranê, hem em tişta bibînî ji xwe re, hem keyfa me tê, welatek xweş e, hemî pincar lê, hemî derman lê, oksîjena wê, heçku her tiştê wê xweş e. Ne mehdê te jî xweş bîya ev çar roj e tu li vê de bûnî? Wala va sê roj em li here me divê em her li here jî bî. Hemû li vê de ma tu kî va biçî? Em ê bêyî ve îşê me heye. Te got mala min e ava sekaniya hêzil şêlû e. Mana we hêstirên çava zelal in. Xweş e şêlî jî bi xweş e li me xweş e. We hêstirên çava zelal in. Erê wala Xwedê te alê mezin tifaqê hizîrê bide hindî spêrtiya hindî umeta Mihemed Xwedê bê bela bike. Xwedê te alê mezin yardimê bide wan. Dayika min tu ser çava hatî. Her demê Hûn û keyf û xweşî û sêran û guven û dîlana da bê Rabbî. Amîn amîn amîn. Hindî umeta Mihemed înşallah Xwedê te. Dinya hemî dayika min ele dua ji hemî ola re bike. Dayika min gava dijî em vê qehra heme kişand dua hemî olên dinyayê re bikin Hrîstiyana, Mesîhiya, Êzidiya re ne ji umeta xwe tune niho ew ji hemî ji umeta re dua dikin lê em Misilman em jî umeta Mihemed holî umeta Mihemed halbukî gelê hene insanê xirab jî nêv umeta Mihemed me hene. Me dor çandin, me. Te qenc kir. Vêca gundî û cîrana got dengê xwe şê strongê bêje. Tu vê cemaetê naşkênî. Tu xatirê van rojê xweş kî. Bêje keçe dîne bi goçiya bê lindê tena bînê. Hule min got keçe dînê rebenê gulsar bîne naqetînê. Hule min ê sonxarî piştî xurtên mala bavê xwe wa çav reşa wezê çi dilase dilê aho nahebînê a nahebînê. Ne bes e. Bawer bike xwedî dengê xweş te gotî te em jî xemgîn kî tên me temaşe jî bikî xemgîn kir bawer bike tu yek du jî nebijî em belo xweş te venakî. Me nizanî holî vî dengê xweş ne weye. Remezanê Silopî Remezanê Spêrtî yê Silopî ne li vê de dest venakeve şûna Remezanê Spêrtî yê dengbêj tê bijî. Mûneza çi bêjim vê co? Hema tu çi bijî me qebîl e. Xwedê tu sirê mala jî bijî sirê va govend û dîlan û xweş e. Hew xwe xweşê hêdî ew ne alî bi qey birayê min. Lê çi bêjim xwe bîra xwe xwe dike. Ji xwe bê bîra me hene. Zanê em ê xwişka min baxî bê heta hat bîra Ê de bila de Tu hafiza xwe feke sala 1985 her va fekere. Ser çavan xêr û silamet hîn bi xêr hatî. Navê te bi xêr. Miryem. Miryem Emer im. Xwedê ez îl defa tê min vê dî vî memleket. Te vê de çawa dît? Xwedê gel xweş e. Gel zewqa wê heye, gel keyfa wê heye, gel seyran. Tu bi elmî vê de hê tu ji vê de neyê. Xwedê eynen welê. Erê welê dixwayê. Bila sed bizna ji te re bînin xwişka min. Ez niza bizna xwe yî kim tije nedîtiye min. Tu keçikokî tu mezin bibî te bizanî. Erê Xwedê min tije nedîtiye min heya xwe nekiriye. Mane tu deh rojekê bijî te holî. Tê bizinê xwe bînî û tê xweyî bikî û tê bidûşî û tê rêkî vo çûlên hew xilos Xwedê Xwedê Gelek rehet e. Spas ya her saxî ser çava tê Xwedê îmanê deyn ser çavê ma tê spas. Hol bî. Hevala heba xeve hevala heba xeve heta. Hê nehatiye bîrê min van hêja hê tîne bîra xwe. Xwe tu çawa tu baş. Ser çava ser ser min xêr Xwedê hatî ser çava te. Navê te bi xêr. Me heta mistê narince Nevî Ehmedê Nemû me. Her hebî tu ser çava tê xweşka min delal. Xwedê ji te razî bite. Xwedê îmanê te. Te vêdê çawa dît xweşka. Xwedê vêdê xweş e. Par jî em hatîne me gelê xwe jî dê îsal jî me qest û hire kir. Xweş e vêdê. Hûn ê niho biçin çi hemû li vêdê bihet to pahîzê. Îşikê me li malê hey dawetên me hey em ê çi dawetê xwe kîn dîs Xwedê hez ke em dîsa bên here. Xwedê ez bi. Me dorê xwe yê çandî. Ez bi hûn ê dawetê xwe jî bînî vêdê bikî. Xwedê hez ke em bicakî bên here ey neqil ji belgem cano bên here. Eyvallah. Xwedê ji te razî be tu ji her hebî. Tu xêr Xwedê hotê hotê bidî. Tu çanî xwe Ser serê min ser çavê min xêr û silametîn hatî hîn xêrê Xwedê hatî. Navê min Sosin to Sosin e. Eh. Sosin e wey Sosin û Beybûngê biniya berê derya ne waya. Serê voça mezin biye. Xwedê ev kelûçe ne hemî bidane pişt lingê xwe bêrî bonehî. Wellahî we bi levek belbelîtan gel watiyên heve çûm û tatin. Û me bêriya xwe dikir û me bonehiya xwe dikir û hişt û gurî têk de çêrî û eşîra me ez pêrtiya hemiye memleketê me bî em tê de bîn û rî girî spî em çû zûzan am tatî deştê û welê keyf xweş. Erê welleh xwezga hingê û em spî saxlem bî em kêsim bî. Hûn jî saxlem elhamdulillah. Me pişin me xerabîn. Em tê hêra canan pirr bexwî. Pî tu zanî çi wel te tiye? Hewê temik santralya bêspin hû li mehlê te nexweş kiye û tu nexweş kî. A sadeq rast e. Wellahî te çend rastî got. A bila belediya me ew diya me ew santrafîşê xerab kir. Ha. Ne santrafîş e temik santralya. Çi tişta navê ez piçkê esmanê min lal e. Ha. Bija temik santralya. Santrafîş. Sê xwe ko bişe. Bija temik santralya. Temik santrafîş. Bila xirab bibe. Bila xirab bibe. Bila ji vê memleketê be. Zarokên me hemî fencê girtin, şakirê me rabî toza. Heyatê de şekir tonsonên me ez pêştiya ne rad bî. Ne vebî. Qelbên me hemî sekinî bavê me. Xwedê ve di roja siyamê hatiye me tam rehet bî. Sabrê me vê dê te tenê dikarin vê dê bin. Quran. De bila hîn gel xêr û silamet hatî, hîn ser çavê xwe xwe hatî. Xwedê siûd û şansê bide heve jî Xwedê heylge ve xweş ke. Ka tu çawa tu baş? Xêr û silamet ser çavê xwe tişta. Navê te bi xêr? Eyşê. Xwişka Eyşê mineta te ser min e. Tu zanî çira? Te got ev dengbêja holê wey Kurdistana spêrtî dengê wê holê xweş mala te ava te nîşan meke. Rehmet lê bû te spasiya te dike tu jî xêr hatî. Tu ji kî miletê dixwe bidî naskirin? Xwedê ez xwe xwe hebleyî me. E bîko spêrtiya me, bîko mala bozû me. Ser û çav neyê şêx Madem hûn bijî şo xwe hevle hinorê wê dehwe bîn dinyayê de ne wele. Belê wela hinorê dawa bî. Hinor û gûzeyê dawa bî. Çavatî xwişka min niho sala 1985 ev sal 2025 e xwişka min merjiyê xwe şûn va diçe. Ka kî stran hatiye bîrê? Ka vêca kî jî hat bîrê? Quranê nehatiye bîra. Te xwelî li min kirî ne me got tu wey bi ziwakî va tu zana. Ne dewlet im navê min Hindistan e. Ne we? Hindistan. Wey tu her hebî xwişka Hindistan. Bi çira navê te kên Hindistan? Xwedê ez nizanim. Ez çend doktora bizi ken ev jî diyo min navê min ke Hindistan. Erê wala. Baş e ne Yunanistan e. Erê. Ne we? Ka yek dişî biçe. Çi bêjim min he ne li navê bîrom. Hema govej dişte gotê me qebîle kerem ke. Wala de cogî jî. Kerem ke. Bu ne zay çi bêje lavik oyna çêrik oyna. Hema te çi jî ve te çi bive bije. Kerem ke. Bêje helo delal helo delal helo delal helo delal. Ula weze beje tiyo ke zuzane mes pert yo kelame me bilinde ay teno bine. Ula mi go sosin û gul û beybîne zuzane me beş kuvî ay naqetîne. Xwedê min go ez ê ser dilo delalê min dilê wala bavê xwe çi dilo nahe bînê nahe bînê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax. Xwedê ji te razî bi ser her du çavê me Xwedê te bê bela bike. Spasa te. Berê mêvanên hêja dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe salên pîşan û 40 sala, sih sala Va zûzanên xweş û dewlemend û pîroza jiyan kî salê 1994 ê 92 dema ev. Û zozanên holê xweş û dewlemend û pîroz hemî xirab yên çûyîn Silopya, yên çûyîn Cizîrê, yên çûyîn Metropola. Dîsa Şam şekir e, welat şirîntir e, hemî zivirîne axa xwe, zozanên xwe. Dema mo va zozana digerê ew hesretê we yên pîşiyan û sih sala, 40 sala tên dilê we, dilê we geş dibe mêvanên hêja û delal. Îşla bi nasibê he hemî temaşevanên hêja û delal hûn va zozanên holê xweş û dewlemend û pîroz bigerên. Dire, dire, hoştara doye rabene cigete nemo iştara. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne ser Konya Hêzil. Ser Konya Hêzil jî du xwişkê me yên hêja û delal me vê de dîtin. Xwişka min tu xêr hatî vê de seyronê. Gelê sax bî ser çava birayê delal. Xwedê Tu xwe bidî naskirin. Xwedê em spêrtîne em xelkê berê deryanî em berê derya mezin bîne. Ez keça Hecî Haciyê Leylû me. Sih sala bavê min muxtarê ya berê derya kiriye û malbata min jî ez pîrega Mele Emîn im. Biye belediye başkanı yê Silûpya jî çem. Yê pîşiyan ho. Yê pêşiyan ho. Silam û rêzê xwe re kîş Seydayê Mele Emîn re tu her hebî. Erê Xwedê çem sala ma girtîgehê de jî nû hîn jî dizanî. Belê. Ne li male. Xwedê silametiyê bide bo wê hemî hebûn. Erê em gel hewa jî keyfxweş em hûlê hewa dibînî gelê keyfa me ji hewa re tê hîn tê hûlê memleket dînî şa hoval û hûgîra dibînê. Emo vê de gelê xweş e. Xwedê vê de gelê xweş e. Wextê em tê vê de Xwedê hez ku em tê wî biheştê. Warê bab û kalê me em lê mezin bîne. 20 sala me tê de jiyan kiriye. Ev e sih sal bî Xwedê me nedîtî ez hatim vê de hez ku ez hatî biheştê vê avê vî erdî. Em gelê keyfxweş. Heçî şûrmeda va heliza va avên holê we hêstirên çava sekaniya hêzil diherike kêla Memeda diçi xar cinet e vê de. Zaten nînil çi dera. Avêk meşhûr e wala ava hîzil dest hemî kesê nakeve. Ew jî Xwedê belediye başqanî Mele Emîn ew jî ew av jî biriye Silûpê ava hîzil. Erê wala. Dest û dilê wî sax be em silam û rêz xwe re çî ji Seydayê Mele Emîn re tu ser çava hatî xwişka min Ew jî dibê heçî pisyara min bike silavê min lê bike hîn gel sax bê ser çava. Tu jî xêr hatî seyranê tu çawa tu başî dayika min a hêja. Ser çava xêr Xwedê hîn jî xêr hatî. Serê min navê te bi xêr. Navê min Xurbet. Xwişka Xurbet vê de gelê xweş e û tu ser çava hatî û nêrînê te çi cin ji vê de re? Nêrînê me milet hemî bê va do bibîne ji xwe re seyran e û xweş e. Cihê me ye û warê me ye û me divê miletê me. Êdî me navê em biçî. Xwedê me em tê vodo me hêdî nevê em biçî molê me divê hema her em vodo bî. Me ji divê miletê me hemî wey xelkê bê vodo vê dîtina xweş bibîne û vê ew ê diyê. Nû çi û çi geya çêbiye yên çêbî? Xwedê sîrigên heyî, kerengê heyî, hêliza heyî, rêvasê heyî, koriya heyî, hemî tiştê heyî. Hemî tişt heye. Hemî tişt heye tê. Debra tu sax bî dayika me. Îşila holê tu keyf û seyrana dibî her dem û xatirê te. Ser çava xêrê Xwedê hîn ji xêr hotî Xwedê ev ê bela. Sax bê spas. Xêr biçî. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne binya serkaniya ava Hîzil zûzanên spêrtiya ev bernama di duê vê heftiya pêşerojê de hûn ê dîsa temaşe bikî va zûzanên holê xweş û dewlemend me got em ê du bernama vê dê çêkî pêşerojê de heftiya di jî dîsa eynî zûzanên spêrtiya va zûzanên welê dewlemend û xweş em ê hev re temaşe bikî me bernameyekê xilas nekî me goya di duê jî em ê çêkî.